Nêzîkî demjimêr heftî spêdê û ta ku nêzîkî demjimêr dazdehî nîvro, topxana Supayê Tirkiya pitir ji 20 top li derdorê gundê Kêste li devera Berwarî Bala dayne û di encam de agir bi piraniya daristana vê deverê ketiye. Gundnişîn jî dibêjin, Çendîn caran van topbaranan ziyan bi me re gihandîne û eger topbaran ya berdewam bîtin dê neçar bîn gundî çûl bikeyn. Ihtimala heta 23 topa deynandin çar rexê kêste. Acirê acirê berbî kêste û çar rexê kêste acirê pê bebê gavê jî êdî kes neşê tib tamirînit. Wa ji destê me hemiya derketî ku em bişên tamirînîn. Hin dexelal çiyay. Wa du kêlê li pişt min yê tu dibînî, ew ê dest xwe min belê didin. Ew ne cihê topê ye, ew agirê ber bîçe wê ve çû heger du kîlometre şûrê here ve min gundî ve wê dilê dan. Şûrê here ve min gundî ve ha topê li wê rê dan. Vêca ev gunde ma nêzîke dê berdan yan zeve çi top in. Em evî eyalî bistan şev roj gurmîna topana ser serê me. Du cara ev gunde ji egerê burdûmanên Supayê Tirkiyê hatiye çûlkirin û careka dî xelk vegeriyaye ve. Lewma jî daxwaza xelkê ew e ev topbarankirine bihête rawestandin. Hema piçekê dimînit em dê gundê xwe berdîn. Ji ber vê topbarana rejîma Tirka. Heke pirsiyarekê li halê feqîr û jara neyê dikirinî dê gund hemî yên berdan. Daxwaza me ji hikmetê ew e evan topbarana li ser çiyayê me ragirin. Hezar carkî gundê me hatin sotinê xwe xwedê qebîl nakir vê zulmê. Bere xwe de çi bikim? Ez ê bi xwe bizina ji nan biqe şûriya tên min eve çend roja tiştên min li wêre neşim biçim tiştê xwe bînim sîme tiştên min mêşaw li wêrê ez neşim biçim an teyara wal hinda ba serê min an topa Tirkî wal hinda ba serê min çi xwedê qebîl dikir. Gundê Kêste dikevite devera Berwarîbala li sindûrê Nahya Kanîmasê. Nêzîkî 20 mal nava gundî de hene û çendîn serokxêzan tê de dijîn. Ev dikêla pişt me diyar ya topbarana Supayê Tirkiyeyê li devera Berwarî Bala. Wekû gundnişînên gundê Kêste dibêjin, eger topbaran û bordûmana firokeyên cengî yên Tirkiyeyê berdewamî li ser deverê, dê gundî bi cih hêlin. Nihat Wêremarî NRT, gundê Kêste li devera Berwarî Bala ser bi nahiya Kanîmasê.